Tehsîn Taha di 25 Gulana 1941 de li Başûrê Kurdistanê li Amediyê hatiye dinê. Bi alîkariya bavê xwe yê Hozan Taha Muhammed perwerdeya muzîkê dît. Her wiha li gel Mihemed Arifê Cizîrî perwerde dît. Di sala 1958 de li Radyoya Bexdayê yekem strana xwe got. Di sala 1961 de di pêvajoya şoreşa Başûrê Kurdistanê de ji ber ku ji mîtîngên xwendekaran re pêşengî kiriye hate girtin. Piştî ku di sala 1964 de hate berdan bê navber dîsa hunera xwe berdewam kir. Di muzîka Tehsîn Taha de taybetmendiya herî bingehîn pêkaniya wî ya gotinê de zêdebûna hestan û bikaranîn û hunandina motîfên çandî ye. Hunermendê navdar Tehsîn Taha di 28 Gulanê de sala 1995 de li Hollandayê diçe ser dilovaniya xwe.